سوپا و هێزن ئەمنیین عێراقی لێ بەرێم باشوور و پێشڕەویە دەکەن بۆ کۆنتڕۆلکردنا ناوەندا فەلوجە و فەرماندەیەکی ئۆپراسیۆنên ئەمباژی ئاماژە بە چەندە دکەت ku lê du rojên bêhda dê azadkirina hemî bajarî ragihînîn. Piştî kontrolkirina taxê Suhedayê du lê spêdehiya roja pênşembî Sopa û polîsên İttihadî û hêzên dezgeh dije tîrora Iraqê. Lê Bêrya Başûr bê piştevaniya firokên şeriyên Iraqê hêrişeka berfireh dest pê kiriye bû kontrolkirina hemî navenda Felûce. Dê beramber da tîrosên Daeş bû ji karkexistina operasyona bêjmareyeka xwekûj û trombêlên bombreşkirî rûyipirî Sopa û hêzên emnî bûn. û dê nîtirîn amarda netewên êgirtî behsa dûrpêçkirina 90,000 welatiyan diket dê navbajarê Felûce da. Lêz girand serpereştê çalakiyên miroviyên netewên êgirtî li Iraqê ragihand. Lêdîf amaran ji berî nûke berdestê me 6,000 welatî di navbajarê Felûce de mabûn. û ji layê çekdarên Daeş ve hatbûne dûrpêçkirin. Belê piştî helatina hejmareka welatiyan di navbajarî da û lêdîf gotinên wana ku heştê bû 90,000 welatî di navbajarî de hene. Ve her jê destpêkirina dûrpêçkirina bi ser bajarê Felûce 20,000 welatî bi şeweyekî zor metirsîdar lê doxekê dijwar da xwe ji nav bajarî berev sînorên hêzên Supayê Iraqê ve gihandin. Ve li dirêjiya axaftinên xwe da giran got pêtiviya hevkariyê mirovî bû Iraqê bêhne zêdekirin çunke li demên weke da seh sediya wan harîkariyan têne pêşkêşkirin. Belê wek pêtivî nîne û divêt bi zûttirîn dem harîkarî bihêne zêdekirin û rewanekirin bû xelkê bajarê Felûce.